Komîn piştgire datînin, alîkarî dikin û em dikin ser hev û em dişînin ji vî miletê penaber bûyî û ev ev şerê ser me de hatiye û em ê alîkarî bikin û em ê ber xwe bidin. Ev xira tenê tenê ev xira diniyê ji nav komînê hatînin der her Na hîn hîn komîn dide ev du hîn em tînin. Hadi inşallah nasip be. İnşallah. Bi navê Rêveberiya Komîta Alîkariyê li bajarê Til Temir ji xwe em jî îro wek erkekî em ser milê xwe dibînin ku îro em berbarî miletê xwe rabin, miletê me yê koçber, xelkê me yê ku ji Efrînê, ji Şehba, ji Şêx Meqsûd berê xwe dane bajarên me. Ji xwe îro em dibêjin bangawaziya me ji bo hemû miletê me, em dibêjin îro bi rihekî germ, Bi dilekî germ miletê xwe pêşwazî bikin, alîkar bin bi wan re. Ji xwe wek Til Temir em jî ruxmî ku em bajarekî îro di xeta cebhê de ne lê em dibêjin bi hemû derfetê xwe em ê milet miletê xwe himêz bikin, em ê wan pêşwazî bikin, em ê alîkar bin bi hemû îmkaniyatê xwe yê ku îro li dest me derdikeve. Me li ber çavê xwe dît ku îro zarokê me çilo jiyana xwe ji dest didin ji ber vê serma zivistanî ku îro Rewşa heyî tê derbas dibin, em dibêjin milet kare alîkar bi bi her tiştî, isfinc bin, betanî bin, çi îmkaniyatê ku dest wan hebe îro karibin alîkar bin, texsîr nekin alîkar bin bi gelê xwe re. Got, em îro alîkariyê kom dikin, belkî koçberê me hîna berê xwe nedane bajarê Til Temir lê em dibêjin em haziriyê xwe dikin û him jî ev alîkariya ku em kom dikin em teslîmî wa cihê ku îro koçber lê kom bûne. Bangawaziya min ji milet him ji miletê Til Temirê him derdorê ez dibêjim alîkar bin ne îro tenê di hemû roja de ku heta ku em koçberê xwe bi cî bikin em rewşa wan çareser bikin rewşek heyî ser me derketiye em dibêjin em giş bi hev re Bi dilekî germ, bi ruhekî germ em îro li miletê xwe xwedî derkevin. Ji xwe komîtê me li nav her komînî kolan kolan digerin. Ne tenê komîte kolan kolan digerin, ji xwe konek jî me li vê de amade kiriye ku îro milet berê xwe bide karibe alîkariya xwe bigihîne vî konî ku em jî karibin topî ser hevdû bikin em ragihînin ji cihê ku koçberê me li wê derkehanê cî bûne. Ez wek seroka komînê em na milet dikevin, em ji milet re dibêjin alîkar bin bi vê bi van insanê ku penaber bûnin em xirata din ev du milet jî komîn giş yanî komîna Şehîd Brahîm gişî ya rada tînin em kom dikin em dişînin ji vî miletê ku tên ku Şehbayê tên ku penaber bûnin zarok in biçûk in sar Ez dixwazim wek însanîyetekî ku ku hebe alîkar be bi van miletê ku tinaber bûne. Hema çi xirab bin, lîbas bin, çek bin, betanî bin, xwarin be, çi însan gianîn em kom dikin em dişînin. Ji Til Temir jî koçber bû me jî hişt dî. Elhemdullah em vegeriyan malê xwe, em dixwazin em alîkar bin. Heçî koçber bibin em alîkar bin bo wan. Ji bo jinê Efrînî ya dibêjin em em bi we re ne heya nuqtek xwîna me hebe û ew ew berxwedana hûn kê we kirîye em jî bi we re ne û em ê em alîkar in bi we re em ti carî şopa we bernadin.